Spasê wan jî ji bo kesê kêmendam ê ê muaq bi vî rengî ev rempaya derdikeve û ew rempaya dikeve hundirê wê de. Ne hewce ê şifêr dakeve, ê Elmanya şifêr dadikeve. Ev avahiya an jî hevalno tiştekî balkêş e. Gelek wêneya jêr digirin. Bi rastî jî bedew e. Ew erebana û bestana me re dibe qey Babilhara ye. Ev jî heval û cadê herî qerbalex in. Navê wê Dêlmano Kotrelana ye. Ez heneka dikim za navê çî xwe di. Navekî bi serê ecêba ye. Bes xweş e hûn dibînin bê çawa ye tevgera wê. Ne hewcî me re biaxive û ser gelkî biaxive. Xuya ye. Tişt ne ne hewcî me re ser biaxive. Bi çava xuya ye. Eva jê dibêjin Palma, eva paytexta asîma a Mayorkayê ye. Jê dibêjin Palma de Mayorka. Eva han jî dadgeha vê dekê ye, mehkema vê dekê ye wa li ser dîwar nivîsandî Plaza de Cortes. Ev gelekî kevn e. Alê wan ser daliqandî ne. Û li cihekî kevn e. Cihekî kevnar. Ev jî firokxaneya a Mayorkayê ye. Ji xwe piştî me tişê xwe giş qedandin, piştî me ayîn çekin qedand xilas kir. Em derbasî vê sûka a azad bûn ya jî sûqul xurra jî dibêjin. Ev bazarê azad. Ev tişa nahene. Piştî me re derbasî hundirê wê dibîyanî. Îja em hatin vê dekê ji em benda firokên heyanî bi bexta wê. Benda teyarên heyatî bi bexta wê ji tê bende bi heya bi bexta wê. Ev ya firokxaneya Mayorkayê a çûnê. Herek jî ji mar ser danînin xuya ye. Xuya nivavya herek ser nivisandinin. Ji vê jimarê heyê vê jimarê tê eyn çêkin çêke. Ji vê jimarê heya jimara din tê awayê heya da euroyê. Her pêşa deriyekî evana nivîsandin xuyayî jî wayî ew dîmen resma a firokeyê difire a teyarê. Her tişt xuyayî. Kes lê wenda nabî. Yekî ku piçkî zanib bixwîne xuyayî her tişt. Bi taybet li vê dekê li firokxaneya Mayorka bi Elmanî jî hatî nivîsandin. Mere dikeve mere deqê mere Elmanyayê. Li vê dekê gera me bi dawî tê. Em li benden ana ja saet 9:25 firoka me yê difirin. Ez ana herim ew jê dibêjin gate yan jî derî yê ku firoke wê dekê derî vebû û firoke li têl wê dekê radiwestit sekine ji bo ez siwar bibim. Helbet berê ser tîkêtan danî kîjan e ya A ye ya B ya C ye a min sê çardeh ye ez herim ber wê ber wî deriyê han rawestim bisekinim ber wê gêta han. Hûn dibînin evana herek nivîsandiyê firoka te kîjan e jimara wê kîjan e kîjan derî ye gî ser nivîsandine. Wek ê ku bi trêna dirû tê zanibê çawa ye. Wa gî ser nivîsandine. Eva han jî xwarina gelekî Mayorkiyê gelek dikirin, giş bi van xwe elba dikirin. Tevî giş şekir ser nizanim çi ser e. Cemaetê vedanî vê dekê ji bo me re tam bike. Hûn ê bikiriya bes nasîb tişkî şêrîn e. Notela hundirê wê de ye. Em hatin sê başxwe sê pêşame ye. Ser danîbûn ji ber danîbûn sê jan bidin sê kîjan ji marî jan. Xuya yê giş xuya ye. Roja mahşerê ye hûn dibînin çawa xwe giş. Tiştekî ne baş e wextê min xwe şaş bikira li vê dekê 368 e li ser kertê tiştek dane nîne. Tenê danîn sê. Tenê danîn sê. Divê jî înformasyonê bê ji bo xwe şaş neke. Hûn dibînin. Ev jî cihê şîn. Cihê şîn ev jî pê telefonê xwe da cihê şahina da digirin. Tabii gişt bê de kesekî benda giderî bibe. Madê gişa jî nexweş wê vegerin dîsa Almanya. Ich hab den ersten Tag die.